Ême em wek kesin serbixwe di Encumena Niştimanî Kurdî de em li hev rûniştin û me biryar stand berî îro ku em nabin alîk ji aliyên ehzabid Kurdî, em kesin serbixwe ne, divê em rolekî erînî ji bo yekitî û hêzkirina Encumena Niştimanî Kurdî bilîzin. Lewra jî em li xwe vegerîn û me got divê em çalakiyan bikin. Mixabin ev encumena me û Efrînê di dema dawî de taybet bi du mehe û vir de me tu nikarî tu ji va çêkirina. Ber ku encumena me giştî biryarek da li ser sê partî, Partiya El Wehdê û Wîfaq û Partiya Nasruddîn. Derxistina wan partiyan ji encumanê bû sedemek li Efrînê pirsgirêk mezin çêkirin. Heya îro me nikarî civatên xwe berdewam kirina. Nirînên cuda hebûn. Guftûgû çêbû li ser van tiştan. Ême yek ji wan kesina min got ticar ev pirsgirêk çareserî ji vê meseleyê re ji Efrînê çênabe. Di baweriya me de me got em karibin bi encûmana xwe re bidin û bistînin a giştî kongira sêyemîn. Em karin li ser vê problemê bisekinin û em karibin çareseriyekê ji vê re çêbikin. Roja pêncşemê civîna me ya Encûmana Niştimanî Kurdî a Xwecehî li Viderê hebî li Efrînê. Wek hûn zanin piştî biryara encûmanê ya nivîsgeha giştî bi derxistina sê partiyan Wek têkarek rêxistinê îcraek tenzîmî bi heqê wan hat kirin. Va li Efrînê encûmena me bî çar car in pênc car in rûniştina xwe dixwaze bikê piştî vê biryarê. Lê mixabin her rûniştinkê hevalê di ê hatine cuda kirin yanê fesilkirin ji ji encûmanê tên beşdar dibin, erqelê karê encûmana mehellî li vir dikin. Partiyê beşdar dibin li encûmanê li herêma Efrînê çar partî ne. Yanî em du partî wek niha lê hatine dûrxistin û du partî di hene. Wek dihat naskirin jî ev partiyê tê bi navê PDKS'ê tim şerê va encûmanê dikir, va kesnê serbixwe dikir. Çi li ser erdê û çi li îlamî. Digot hevna ne encûman in. Îro ev kesê serbixwe dibêjin ger hev partî beşdar nebin em bîne kesê serbixwe ê du partiya. Em wê yekê jî qebûl nakin.